Maweyeke dengoyê belavbûna parê sexte di nav bazarên Duhokê de tête bihîstin. Kenalê Asmaniyê peyam ji bo aşkerakirina rastiya vî babetî dîvçûn kir û di dîvçûnên me de diyar bû ku parê sexte ji corê 50 dolarî keftiye di nav bazarî de û ji amîrên hejmartin û pişkinînê jî derbas dibêt. Bes vê dîmakê ya diyar bû parê 50 dolarî yê mizewarê keftiye di bazarî de û ew cîhazê pişkinîna para wî wî keşif nakin, tê derbas bîtin. Ji ber hindê em daxwazê ji xelkê xwe hemiyê dikin, heke li cihekê dî ji bilî borsê wî parê welgirin, bila yê 50 xaseleke kemiye bî bila jê newelgirtin, bila bîne sîkê do êk bi fehs ketin, paşî welgirin da zerer vê nekevîtin. Çiko rastî ev di va cîhaza de jî derbas bîtin. Ew ev parê sexte çêdikin, ew jî dîv teknolojiyayê çin. Ew ew ya tezwîrê ya Vî kodî de nîne ev ê va para. Şinî ku yekî de tê de melîm ew diçin tiştekî dî tezwîr dikin ku keşif neketin. Eva ewel ser amîra derbas dibe. Ji bilî dolarî parê Iraqiyê sexte jî bi rêjeyên cuda cuda belav bûye, bi taybetî jî parê 25 hezarî. Kesên ku kar bi parê sexte jî dikin dîr ji bazarê pareguhora vî pareyê belav dikin û du mahî car jî li bazarê pareguhor aşkera dibît. Bes eva nêzîkî heyvek e. Corekî pareyê hatî dolarê 50 dolarî ye. Ev 50 dolariye henê li ser var amîrê me yê pişkinînê ji derbas bitin. Ew kesê vî şolî dikir neyê xişî me yê şehreza ye. Zû bi zî nayên te borsê. Dibite cihê ji dervey borsê ew cihê ku amîre lê nebin an şehrezayî parê lê nebitin. Cara du mahîkê tê te borsê de li borsê keşfit bitin. Çunkî şolê me ev e em dizanîn ka kîş pareyê dirist e heta heke hep amîra derbas ji bitin em çava dizanîn çunkî me xibreya pê heye. Bawer ke hinde cara 1000 dînarê mizewerê hatî. 5 dolarê mizewerê hatî. Hemî dê xwe cerbîn ka kîş dê bi ser kevit ewî dê înin. Yê wî xelkek wê hizrê nekitin ewî tînin di bazarî de. Yani 5 dolar mirov bar nakit 5 dolarê mizewerê heye. Piştî bilindbûna bihayê dolarî hêdî hêdî parê sexte kefte nav bazarî. Polîsên Duhokê jî huşdariyê didene hevwelatiyan ku hişyarî parê sexte bin di mameleyên xwe yên rojane de. Her demê parekê sexte dolar bîtin yan parê Iraqî bîtin yan her corekê diravî bîtin kevî telepê tu û bizanin yê sexte ye êkser nizîktirîn bingehê polîsan agehdar bikin û belave nekin û nemezêxin da ku nebine tometbar. Amed Birîfkanî, Kenala Osmaniyê Peya, Duhok.